Bi nûçeya germ ya herî germ ya îro dest bi vê bultenê dikim, berdevka dem Partî Ayşegül Dogan ragihand ku nameya Serokê PKK Abdullah Ocalan gihîştiye Qendîlê nameyek û nameyeke din gihîştiye Rojavayê Kurdistanê, nameya din jî gihîştiye Ewropa. Dibêje nameya ji bo Rojavayê Kurdistanê gihîştiye destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD yanî gihîştiye Destê Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî. Sayın Öcalan'ın mektubu hem Kandilê, hem li Qendîlê, hem li Ewropayê û hem jî li bakurê rojhilatê Sûriyeyê gihîşte ber destê berpirsên pêwendîndar. Ji xwe wan jî ev yek eşkere kirin. Li ser medyayê û di hevpeyvînan de hat eşkerekirin. Em jî vê yekê dişopînin ji ber ku gelek pirs têne kirin. Em jî vê yekê piştrast dikin. Her wiha pêwîstî bi piştrastkirinê hebû û dibêjin ev name bo kî derê hatine şandin. Li Qendîlê ji berpirsên KCK'ê re, li bakurên rojhilatê Sûriyê re ji HSD'ê re û li Ewropayê jî ji KCDK-E û KNK'ê re name hatin şandin. Derbarê nirxandina van nameyan de ji aliyê berpirsan jî em jî li ser medyayê dişopînin wan berpirsan daxuyanî. Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî duh li Almanya li bajarê Munchen bû, beşdarî konferansa asayîşê bûbû. Li wir di konferanseke rojnamevanî de gotibû ew ê îro li Hewlêrê pêşwaziya şanda Îmralî bike. Serokê Herêma Kurdistanê îro her li Hewlêrê li avahiya seroketiyê bi germî pêşwaziya şanda Îmralî kir. Şanda Îmralî silav û peyama Rêberê pkk Abdullah Ocalan gihandine Serok Nêçîrvan Barzanî. Şand îro li Hewlêrê bû û diçe Silêmaniyê. Dibe ku çûbe Silêmanî jî. Çûye Silêmanî. Di civînê de li Hewlêrê şanda Îmralî silavên Ocalan û peyama wî gihandine Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî. Duh Serokê Herêmê li Almanya di konferanseke rojnamevanî de gotibû hêviya wî ew e ku Qendîl û pkk pêşwaziya peyama Ocalan bikin, wê peyamê qebûl bikin. Her di derbarê heman mijarê de îro em girîngiyê didin vê babetê. Çima? Ji ber ku her demê ji we re dibêjim girîng e yanî ji bo me destpêkirina pêvajoya aştiyê li Tirkiyê ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e. Ne tenê ji bo Rojava, ji bo hemû Kurdan girîng e. Piştî ku şanda Dem Partî ya Îmralî hevdîtinên xwe li Hewlêrê bi dawî kirin, Li avahiya Parêzgariya Hewlêrê konferanseke rojnamevanî saz kir. Hevserokê Partiya DBP û endamê şandê Keskîn Bayindir axaftinek pêşkêş kir. Got, Abdullah Ocalan girîngiyeke mezin dide nêrînên Serok Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî silav û hezkiriyên xwe ji wan re şandine û xwest ku roleke berbiçav di pêvajoya aştiyê de bilîzin. Bayindir eşkere kir ku Piştgiriya Serok Barzanî ji bo wan gelekî girîng e. Ji bo pêşketina proseya çareseriyê û aşitiyê Birêz Ocalan gelekî qedir bi qedrekî bilind û mezin dide fikrê Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistan Rêzdar Nêçîrvan Barzanî. Di hevdîtinê me de Me behsa pêşeroja Kurda kir. Ji bo miletê Kurd, ji bo gelê Kurd proseya çareseriyê û aşîtiyê wê çawa pêş bikeve? Rol û rista hemî aktorên Kurdan, hizbên Kurdan ji bo pêşketina proseya çareseriyê gelek çawa be? Derfet û îmkan çêbû ku me di hevdîtina di van dîdara de nîqaş kir. Hêviya gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn heye ku meseleya pirsgirêka Kurd li ser bingeha çareseriyê, li ser bingeha demokrasiyê, hiqûqê li Tirkiyê û li hemî welat were çareserkirin. Çareserkirina pirsgirêka Kurd li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê wê bandora xwe ya bi pozîtîf, bi erênî li Başûr, li çar aliyê welat û li Rojhilata Navîn bike. Ji ber ku pirsgirêka Kurd bûye pirsgirêka heremî û navnetewî. Hemî hêzên cîhanê yên heremê. ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd nîqaş dikin, diaxivin. Lê ev ê ku rola herî ya mezin ji bo proseya pêşketina çareseriyê bilîze û rola xwe di vî de bibîne aktorên Kurdan e. Ji ber vê Rêzdar Ocalan ji bo proseya pêşketina çareseriyê bi însiyatîfekî mezin bi hemî derfet û zor û zehmet de dixwaze meseleya Kurd li ser şer û pevçûnê derxîne li ser bingeha demokrasiyê, hiqûqê û naskirina mafê gelên Kurd pêş bixîne û çareserî li ser vî saz bike. Ev sazkirin, ev nexşerê, ev rê wê dilgengeşî û aloziya Rojhilata Navîn ku îro bi hemî awayî tê qewimandin û aloziyekî mezin li Rojhilata Navîn heye, ji bo miletên Kurd, ji bo miletên Rojhilata Navîn hemî miletên bindest û serdest yên herî baş, yên herî selamet pêşxistina proseya çareserî aşîtiyê ye. Ji ber vê di ser van nîqaşa de, ser van mijara de Serok Mesûd Barzanî bi piştgiriyekî mezin ji bo pêşketina proseya çareseriyê pêşketina xwe ji şandeya me re û piştgiriya xwe, piştevaniya xwe ji şandeya me re parve kir. Em gelek gelek bi kêfxweşî û bi dilxweşî em dikarin ji gelê xwe re, ji gelê Rojhilata Navîn yê cîhanê re parve bikin ku îro em du roj li Kurdistanê, li Hewlêrê em du hevdîtinên gelek muhîm me kir. Her du encamên dîdarên me, hevdîtinên me gelek baş derbas bû.